Ser meseleya nexweş digihê digihê astê zehmettir de kavokê wan nake yan çunka ziwa dibin gelekî carna hûn dibêjin pêwîst e dirziyan hûn lêxin. Ew kengî kengî ew dirzî lazim e. Niha me ji wir got derzî derzî ne bedîlê emeliyeyî. Emeliyê wextê giya çika çara û sisiya û hevdû xwar hestî giya hestî ziwa bû. Emelî jî lazim. Bes hinek jê hene nikar emeliya bikin. Şekir buhareyê nakar. Doktorê çi rehet bê nikarin. Hinek jê hene perê wa tune. Hinek jê îzen çi kengê me derzê li waxin. Ev ev êgî nikaribe emelî bike. Êgî şekir pê re bi, êgî daxt pê re bi, êgî çîk bi. Ev madda ge em li wa dixin Hyaluronic acid îca esnafê wa hene. Yanî gelek şiklî wê hene. Ew yek ji wana heyro yek li min hyalgan haka Tabii hinek em nakin ew ava ava zeytê bi xwe wek ava zeyte Ev ava zeytê bi xwe yanî tu lê derî şêrê jî şêrê jî Yani aveke xwezayî ye wek weke ya laşê mirov e. Jelatînî tabiî ro bi mesnû min irf dî wek wek tê tê gotin bi ca hyaluronic acid hê dirî wê deyîn. Tu nexweş dibêjin wala te derzî xwe xist me ji ser derzî heta heta ye wê tirsa jî heye. Ev tirsa hanê ji ber pêrek ji pêreka dibêjin. Ne textor ji textora dibêjin. Ev ev derman e, ev derman e. Derd û derman ne dibê derd û derman. Derd heye dermanê wê jî heye. Cem textora. Va textora heye. Û bera bi a me bikin herin spora wekê xwe yanî xwe daxin vê ev ev xwarina xebînetê dixwin vê xebînetê xebînetê çênabû. Xwarina xebînetê wê ye. Ji xwe xwarina xebînetê xera kirî.